Di vê taxê de li Los Angeles bi navê Little Persia anku Îrana Biçûk, piraniya rûniştvanan dijî hikûmeta Îranê ne. Dibêjin ya bêkelk û pir gendel e. People are fed up with this. Gel êdî bezar bû. Dema tu melayî tu dixwazî welatekî wek Îranê bi rê ve bê û her tiştekî wêran dikê. Ev koçbere dibêjin zordarî ji sirûşta rejîma Îranê ye. And the people are angry. Û xelk tore ye, bi taybetî gênc. Vêca em nîgeran in ku renge hîn tundûtîjî bêhtir bibe. Karbidestên Amerîkî nerazîbûna xwe dijî tundûtîjiya dijî xwepêşanderan diyar kir. Lê hindek Îraniyên Amerîkî bawer in Amerîka divêt bi hişdarî gavan pavêt. If the US intervenes. Eger Amerîka bi her şêweyekî mayên xwe tê de bike yan piştevaniyê bide hindekan li dij yên dî, şîdetkarên Îranê dê wê bikin sedem ku bi dijwarî li dij xwepêşandanan rawestin. Serkirdeyên bilind yên Îranî dibêjin xetaya welatên dijmin in. Lê ev weşankerê Los Angeles dibêje xetaya hikûmeta gendel ya Îranê ye. The only thing that is. Bi tenê ew e ku ê mayî. Xelk welatên biyanî sûcdar dikin û ew ştekî ne rast e. Grocer Tad Xwedadadî dibêje Îranî xemên rewa derdibirin. Xelk hewl didin ku mafên xwe bi dest xînin, ji ber wê ew dengê xwe hildidin bi hêvî û aştiyane ji bo wî tiştî. Berpirsekê geştên asmanî dibêje Îranî hêjayê azadiyê ne. That's all. I mean it's not too much. Ez bawerim ne daxwaziyeka gelek e. Em ê di sedsaliya 21ê de dijîn. Bes azadî divêt. Ji bo azadiyê hikûmet wan dikuje. Ev e rewanî ye, baş nîye. Ev Îraniyên Amerîkî dibêjin, welatên cîhanê divêt mafê xwepêşandanên aştîxwaz biparêzin, lê destê werdanê di wan de neke.